Ayrı mecalde. Kabine. Bine, bine. زو زو عسير عيالها. Ah oui, oui. Ouais, voilà, خلاص. Tamam. Serî de ez xêrhatina qenatê rojê dikim ew zehmet kêşa li kampa aşîtî de wekû miletê Êzidî li vê derê gihayek salvegera şehîdê Êzîdxanê Mam Zekî Şingalî ye û salvegera qetilama bi serê gelê Êzidî de anîn Koço ye. Bi rastî îro weka îro rojeka reş li pêş çavê me bû yanî ev 15 8 yanî em li bihinin vê heyvê heyveka reş yanî berpirsyarê civaka Êzidî Mam Zekî Şingalî çûbû wekî tifaqekê ji gelê Êzidî re li ser gorê komel de nêrîn li gotin belkî em tifaqeka gelê Êzidî çê bikin bes mixabin li wê roja reş û tarî de bi rastî hat wekî ewrekî reş û tarî bi ser gelê Êzidî de yanî îş û kul û derdê xwe ji vî însanê Mam Hostayê Êzîdxanê re li gotin yanî mixabin teyarê faşistê Tirka Erdogan ew jî bi rêva bi rêka xiyanetê hate şehîdkirin. Ya ditir jî qetil ama serê Koço de hatî yanî hinek malbata yek însan jî ji tê nefilitiya û lazim dike weka vê rojê em dîm qetil ama Koço bîr bînin malbatê ma nêzîka 1000 însanî jê hate qetilkirin û şehîdkirin jin û zarok ji xwe re birin û kal û xortê wan şehîd kirin gorê komel li derdorê Koço çêkirin û qîç û jinê Koço birin li sûk û bazara heta nihanekê jî ser firohtinê bî û bazara dikin bes mixabinî ve em li dewletekê de bûn heta niha heqê yek însanî jenosayd hat nehate qebûlkirin em jî banga xwe ilgehînin hemû dewletê navnetewî û êl herêmî û êl iqlîmî yanî tiştê kes tiştê kesek tiştê destê wî bê yanî însanê karibê bêje ez mafê mirova li parêzim îro weka gelê Êzidî mihtacî van însana ye daxwaziyeka me jî ji mafê mirova heye bêje ez hiqûqê li însan im li gelê Êzidî xudan derbikevê û wekî duh jî ez bîr tînim li 14 ê 8 li 2017 qetil'ameka ditir wekî şibhê fermanekê bi serê Sîba Şêxidir û Gir'izêr jî de anîn nêzînga 500 însanî melwir de jî hate şehîdkirin û nêzînga 1000 însanî hate birênkirin jî bes mixabinî ve em dîse dibêjin yanî me hemayek heye me însaniyetek heye em jî wekî her însan em dixwazin li vê Iraqê de em jiyan bikin ne me telba malê yek însanî kire ne me telba tiştê yek însanî kire ev rastî mixabinî ve yanî weka rexney me er ser her însanê xwe dibêhnê berpirsyar li daxilî Iraqê de rexnê me ser heye li vî miletê belengaz û ê mezlûm heta nihanekê yek însan lê xudan dernekete. Û am supasiya vî qinatî jî dikin wextê zehmet kêşayî û supasiya vî miletê hatî di vê derê kom bûyî jî am supasiya wan jî dikin û asayîş û rêveberiya a kampê a Irbid jî û vê kampa Aşîtî jî ew jî bi me re harîkar bûn em supasiya wan jî dikin û em sersaxiyê ji hemû malbatê şehîda re dixwazin û sersaxiyê ji malbata Mam Zekî Şingalî re dixwazin. Û sersaxiyê am ji şehîdê li Koço hema re dixwazin wan beşna xwe li ber hemû şehîda de iltewînin û ser çava hûn hatin.